Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesin her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi selatu ve selam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. 21ê heyva Cemayîzil Ewwelê ji sala 1442 piştî hicreta Pêxember aleyhi salatu weselam got pêncê heyva çileya ji sala 2021 roja sêşemê li gundê Bamezrût Li gundê Bamezrûd ê navçeya Kerboran herêma Torê em vê weşana hezindî dikin gelî temaşevana. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Gelî temaşevana dîsa dersa me ya îro wan ayetê di Qur'ana pîroz da ku Rebbê alemê dibe ya eyyuhellezîne amenû heywanê ku îman û bawerî anîne. Ev ya pênca ye ku înşallah em ê bêjin sûretê Beqera ayet 173. Sûretê Beqera ayeta 173. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhellezîne amenû Hey wanê ku îman û bawerî anîne. Kutîbe aleykumus-siyam Rojî girtin li ser we hatiye ferzkirin. Kema bê çawa kutîbe alellezîne min qablîkum bê çawa li ser vayê beriya we, li ser van ummetê beriya we hatiye ferzkirin. Îdî ji bo çi rojî hatiye ferzkirin? Leallekum tetteqûn deqene muheqeq win teqwayiyê bikin. Yanî bi vê rojiyê win teqwayiya Allah Teala bikin, yanî bi wesîla rojiyê win xwe ji agirê cehennemê xwe biparêzin û win emr û fermanê Xwedê Teala win pêk bênin. Me ji vê ayetê me çi fam kir? Hate fahmkirin ku rojî ji hemû umetê beriya me re hatiye ferzkirin. Yanî her umeta pêxemberekî wan umetê beriya pêxember aleyhissalatu vesselam rojî ji wa re ferz bûye. Lê belê dî rojiya her umetekê dibe ku şeklê wê, Rojê wê, heyvê wê ne weke ê me bin. Yanî got bê rojiya hemû ummeta îleh weke rojiya me a heyva Remezanê ye, sih rojiya ji fecrê heta roava ya. Îdem wê dirê nizanin. Xwe Teala ew berferehî ji me re negotiya. Her ummetekê rojiya wa bi şiklekî bûye. Ya van ummetê berê û ya me ne weke hebe. Lê belê ferz e. Hey Xwedê Teala ferz kiriye. Ayeta beriya niha dersa do me çi got? Di behsa qisasê de bû. Li wê de jî digot kutîbe aleykumul qisas. Qisasiyet li ser we ferz bûye. Li vê derê jî dibê kutîbe aleykumus siyam. Rojîgirtin li ser we ferz bûye. Di ayeteke dinê de dibê kutîbe aleykumul qîtal. Şerkirin li ser we ferz bûye. Yanî ferz e ku win di riya Xwedê Teala de win şer bikin, win herbê bikin. Yanî win cîhadê bikin. Yanî ferzê Îslamê, ferzê Îslamê ne li mêj rojî bi tenê ye. Gelek in. Tişta ku Qur'anê û hedîsên Pêxember aleyhissalatu vesselam emr û ferman kirina ev hemû jî çi ne? Ev hemû jî ferz in. Eyyamen ma'dudatin Ev rojî girtin çend rojê bi hijmar in. Yani ne zehf in. Çend rojê bi hijmar in. Yan 29 roj in, yan sih roj e. Naxwe femen kane minkum marîzan. Kesê ji weyî nexweş bê, ew ela sefer in yan î di rê de bê, rêwengî bê û îdî bifitirê, nikaribê rojî bigirê, feîddetun min eyyamin uxer. Bila rojine din wa rojê xwe yê ku negirti bila bijimêrê û bila qeza bikê. Daha kerî nexweş bê yanî di seferê de bê, rêwengî bê û negirt bila wa rojê din dikarê qeza bikê. Wa alellezîne yutîqûnehu û li ser wan kesê ku taqeta wa bi rojiyê nakevê yanî îdî taqeta wî ku bi rojiyê nekevê Fidyetun, ew ê fidyê bidin. Fidya wa jî çi ya? Teamu miskînin. Ew ê xwarinê bidine feqîra. Ew ê 60 feqîrî wê bi xwarin bikin. Tamam. Tamam. Ne ji xwe re guhdarî bikin wî jî. Tamam. Femen tetewwea xeyren kesê ku bê ezê zêdetir ezê bidim fehuwe xeyrun lehu ji xwe îdî ew jê re hê çêtir e. Çiqa zêdetir jî bidê ew îdî hê çêtir e. Bê çend rojiya negirtiya ew ê wilqasî fidyê xwe wê bidê feqîra wê bidê miskîna de îdî çiqa zêdetir jî bidê ji xwe hê jê re hê çêtir e. Wa en tasûmû xeyrun lekum ji xwe ku min rojî bigirin ji we re hê çêtir e. În kuntum te'lemûn heger ku hûn zana bin îdî rojî girtin ji we re hê çêtir e. Vega di serê ewilê Remezanê serê ewilê Îslamê de rojî Ferz bû ya wê rojiyê bigirin ya wê fidyê bidin. Yan rojî yanî welew qeweta wa pê ketibane jî yan rojî yan fidye. Lê piştre îdî Xwedê Teala ayeteke din nazil kir ev ayet nesex kir. Got femen şehide minkum şehre felyesumû kî ji we hazirî vê rojê bibe bila rojî bigire. Erê. Naxwe rojî girtin di heyva Remezanê de ye. Ra ê heyv çiqasî dikişênin? Heyv 29 roja dikişênin, heyv hene ku sih rojî bikişênin, heyv hene ku 28 roja bikişênin. Heyva sibatê 28 a dikişênê bi hesabê mîladî. Lê ê hicrî yan 29 in ya jî sih in. A yê hicrî yê li gorî heyvê bi hesabê heyvê. Gelek cara halo di va Facebooka da vîdeoka halo derbas dibe û dina millet de jî wilo ya exlebê elewiya vê têne ser ziman. Elewî dibêjin rojiya me sê roj in. Û gelek misliman jî nizanin êdî ketiye serê wa da. Dibê Xwedê Teala ji pêxember re gotiye sê roj, wî gotiye ma sih. Xwedê jê re gotiye sisê sê roja bigira. Gotiye ma sih. Êdî gotiye de bila sih bê. Haşa el vê dirê bêbextiyê li Xweda û pêxemberê Xwedê Teala têne kir. Haşa ma qey pêxember pêxember neyt kera. Yanî wê Xwedê jê re bêje sih ew ê bê qey sê. Tiştekî wilo nîne. Ya Xwedê Teala ne behsa sih û ne behsa sê roja. Ba roj negotiye, negotiye sih roj û negotiye sê roj. Xwedê Teala di Quranê de wilo nabe dibê heyv. Dibê heyva Remezanê. Ê heyv çiqasî dikişênê? Mezin heyv. Şehro Ramazan. Meha Ramazanê. Ê heyva Ramazanê çiqasî dikişênê? Heyv yan 29 roja dikişênê yan jî sih rojî dikişênê. Êdî gelek cara ew vîdeo belkî we jî dîtiya Zilamekî ez bê qey nizam ji bajarekî vayê heyekî kurmanca jê dipirsin wilo xwe pal daya î paldayî ya xwe pal daya wilo kine vîdeo û heyva Remezanê de hema hemû kes wê vîdeoa wî bela dikê. Dibê ya got sê roj bû li me kirine sê roj ya deka kê sê roj wilo henekê xwe pê dikê. Ya heyva Remezanê Xwedê Teala gotiye bigirin. Bê heyva Remezanê çend roj in? Em ê wilqasî bigirin. Haşa qey pêxember ker dibin. Pêxembere ker in. Wekî dî ne Xwedê Teala pê re ştexiliya. Cebraîl jê re dibêje. Cebraîl tê jê re dixwînê ma Xwedê Teala Xwedê Teala bi Mûsa pêxember tenê re ştexiliya. Bi ti pêxemberê dî re neştexiliya. Lê êdî ev heyva Remezanê heyveke wilo pîroz e, şerefa xwe, qedrê xwe ji çi digirê, ana êdî wê ji me re bêjî. Şehru Remezane lezî Heyva Remezanê heyveke wilo ye. Unzîle fîhîl Qur'an di vê heyvê de Qur'an nazil bûye. Yanî Qur'an di heyva Remezanê de û di şeva qedrê de. Ev Quran jî huden linnasî ji mirovan re hîdayet û rênîşan e. Ev Quran ji mirovan re, ji hemû mirovan re hîdayet e. Yanî rênîşan e. Riya rast şanî we dike. Însan, mirov heta qiyametê ku bixwazin riya rast ji xwe re bibînin, divê ku Vê Quranê ji xwe re bikine rehber, bikine nevîgasyon em ê wilo bêjin. Erê. Ji xeyrî Quranê kî herê li pey rêke din herê got bê wela ez ê bi rêke din ji xwe re riya rast bibînim ew riya rast nabînê ew ê ji rê derkevê. Ê îro însaniyet Dinya, dewletê dinyayê, mirovayî hemû çima ji rê derketina? Lewra Quran rakirina, yanî Quran hilandina, vê Quranê yasax kirina, gotina bila kîtaba miriya tenê be, yanî li ser mezela, li ser miriya bixwênin û xilas. Ev Quran bila nebe anayasa, bila nebe yönetim, Bila nebe qanûn û nîzam. Ê, îdî qanûn û nîzam naxwe ji ku dê tênin? Ew ji xwe re hakimiyetê didine milet bi navê layîqliqê û demokrasiyê û komunîzmiyê sosyalîzmiyê ew ji xwe re çi dikin? Ew ji xwe re qanûna derdixin. Lomanê însaniyet ji rê derketiye. Benê. Ve beyînatin mînel huda. Û ev Quran riya rast ji me re beyan dike. Tênê ber çav. Wel furqanî. Û ev Qur'ana henê rêya furqanê jî şanî me dikin. Furqan yanî ku heq û batil jev veqetênê. Heq û batil jev diveqetênê. Yanî tu bixwazî heqiyê û batilî jev veqetênê tê bi çi jev veqetênê? Tê bi kîjan laboratuarê tê veqetênê? A bi vê Quranê. Tê bi vê Quranê tê jev veqetênê. Yanî heq, batil, rastî, nerastî, qencî û neqenciyê, zalim û mezlûm tê bi çi cem nas bikê? Ferq. Yanî yek zalim e yek mezlûm e. Ê zalim ketiya rengê mezlûmî de, ê mezlûm ketiye rengê zalimî de. Halê hazir. Em zalim û mezlûm em ê bi çi cem nas bikin? Em ê bi vê Qur'anê cem nas bikin. Gava tu Bi durbêna bi çavikê Quranê tu lê mêzênê tê zanibê kî zalim e kî mezlûm e. Lê tu bi çavê tiştekî dî lê mêzênê bi qanûnê beşerî tê lê mêzênê. Gelekê zalim dibine mezlûm û gelekê mezlûm a mezlûm in lê bi zalimtî dine xuya kirin. Erê heq û batil em ê bi çi cem nas bikin? Bi Quranê em ê cem nas bikin. Navekî vê Quranê El Furqan. Ewa ku heq û batil jev diveqetênê. Navê Hezretî Umer jî leqeba wî Umerul Faruq bû. Pêxember aleyhi salatu vesselam leqeba wî danî El Faruq. Yani Umer ferq êxiste navbera kufrê û İslamê de. Musliman û kafir jev veqetandin. Heya ku Umer Musliman nebûbû, hêjmara Muslimana hindik bû. Pêxember aleyhissalatu vesselam û çend heb Muslimanê li derdora wî, eshabiyê li derdora wî bi dizî. Li mala Erqemê kurê Erqem li dever Naleb kom dibûn û îbadetê xwe dikirin û jev re îslam digotin. Lê wextê ku Umer misliman bû, Umer şûrê xwe kişand û çû hewşa Kabê û bang li serok û giregirê yûnetima muşrikê Mekkehê, van kafirê Mekkehê bang li wa kir. Got vaye Umer misliman bûye. Ê qebûl dike qebûl nake bila were. Kî nayê hesabê kî qebûl nake vaye ez misliman bûma. Got ez keyfa min ji veşartinê re nayê. Yani piştî ku em li ser heqiyê ne û ew li ser batilî ne Hazretî Umer şûrê xwe kişand ê qebûl nake bê minete bila werê. Kî dixwaze ku zarokê wî yetîm bimênin, kî dixwaze ku jina wî jinbî bimênê bila werê. Tu muşrikekî cesaret nekir ku herê bela xwe li Umer bidê. Ha bi misilmanetiya Umer re İslam û kufir Êdî jev veqetiya. Êdî lomanê Pêxember aleyhissalatu vesselam navê wî danî leqeba wî kira El Faruq, Umerul Faruq. Di İslamê de ê weke Umer jî lazim in ji me re. Di İslamê de ê weke Ebu Bekir jî lazim in. Di İslamê de ê weke Usman jî lazim in. Di İslamê de ê weke Elî jî ji me re lazim in. Di İslamê de ê weke Ebu Hureyre jî lazim in. Di İslamê de ê weke Ebu Zerrê Xifarî jî lazim in. Di İslamê de ê weke diya me Aîşe jî lazim in. Ku pîrekek bû, hê di emrê xwe yê ciwanî de hedîsên Pêxember aleyhissalatu vesselam hemû ezbere kiribûn û bi xêra hafîza wê ya ku hedîs, gotinên Pêxember hemû girtibûn û hê ciwan bû. Ev hedîs hemû ezbere kirin û piştî Pêxember aleyhissalatu vesselam re wî dî ji eshabiya re û ji tabiîna re got. Ê weka Ebû Hureyra ku bi îxtiyarî yanî di dawiya emrê xwe de misliman bûbû û bi wê îxtiyariya xwe jî dîsa hafîza wî xwert bû. Wî jî gelek hedîs ezbere kirin. Yanî hemû jî lazim in. Cih hewce dike yê weke Umer rola xwe bileyîzin. Cih hewce dike ê weke Ebû Bekir rola xwe bileyîzin. Cih hewce dike ew Usmanê ku Pêxember aleyhissalatu vesselam jê re dibêje dibê melayket jê heya dikin. Yanî Usman bi heya xwe ve nimûneyek e. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê Usman dibê melayket jê fedî dikin, jê heya dikin. Ew Umer ku şeytan bibînê ku vaye Umer direkê ve çûya. Wê mêzênê ku Umer direkê de şeytan berê xwe nadê wê rê, ew ê dirêke dî ve herê. Yanî şeytan cesaret nake di wê rêya ku Umer tê ve çûye û tê ve herê. Ê wek Ebû Bekir ku Sidîq bû. Yanî çawa dawa pêxembertiyê bihîst bi dest xwe re bawer kir. Wextê ku muşrika jê re got, Got ya Eba Bekir, Got tu dibê hevalê min î Muhammed, gotinê wî rast in. Got belê, got dibê rast in. Ê got ka mê gotineke ji te re be, got dibêjê îşev Rebbê min dibê dibê îşev ez çûma Qudsê ji Mekkê ez birime Qudsê di vê şevê de û navbera Mekkehê û Qudsê qonaxa heyvekê ya. Wa got qey em ê bi wilo em ê bikin got Ebû Bekir dev ji Muhammed berdê bê wela ev tişekî vir re nexwazê dev jê qerim. Hê pêxember ji Ebû Bekir re hê negotiye ez çûma. Di wê şevê de çûye serê sibehê firset nedîtiye ku herê ew Ebû Bekir hê leqayê hevdû nehatibûn ku hewadîsa xwe ya Mî'racê û çûndina Qudsê jê re bêje. Îsra û Mî'racê. Muşrik ewil pê hesahan muşrika xwe gihand Ebû Bekir ku em ê niha bikin ku Ebû Bekir êdî dev ji Muhammed berdê. Lewra vaye me vireke Muhammed mezetim kir. Haşayî we. Haşayî Muhammed aleyhissalatu vesselam. Ebû Bekir got heke wî gotibê got ez jê bawer dikim û jê wirdetir jî bawer dikim. Yanî ne çûndina wî ya Qudsê. Jê wirdetir jî got gotibê ez çûme ez ê bawer dikim. Muhammed derewa nake. Ya got got Muhammed gotibê rast e. Got got bê ez çûme çûme. Ê çilo çûye çawa çûye me ne tijê de. Ya çûwa. Ne çûbane ne digwazin ez ez çûme. Ez jê wirdetir jî bawer dikim. Jê wirdetir îdî got çûwa asîmana Mî'racê. Xwe Teala wî bira heft tebeqê asîmana. Ê weka Elî ji me ne lazim in. Di Îslamê de got Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêjê dibê ez bajarê ilm im, Elî jî deriyê ilm a. Û her eshabiyekî Pêxember aleyhissalatu vesselam weke stêrkan a. Di bi kîjanê hûn bigirin hûn ê li ser ya rastiyê bin. Naxwe dewama ayetê dibê çi femen şehide minkum şehra kî ji we hazirî vê heyvê yanî vê heyva Remezanê bibe felyasumhu bila wê rojiyê ji xwe re bigirê. Wemen kana marîzan kesê goyî nexweş bê ew ala seferin yanî ser rêkê bê û îdî fitirî fe îddetun min eyyamin uxer bila bi qasî hêjmarê wê wa rojê din bila qeza bikê. Yuridullahu bikumul yusra Xwedê Teala barsiviktayiyê Xwedê Teala sehlayiyê ji we re dixwazê. Wela yuridu bikumul usra û Xwedê Teala bargiraniyê ji we re naxwazê. Min de Xwedê Teala barê we sivik kir. Got heger î nexweş bê yanî di seferê de bê bila çi bikê? Got bixwazê bifitirê bila bifitirê, roj nedî bila qeza bikê. Êdî sefera wî welew bi teyarê jî herê seferê, welew bi texsiya qilîma jî herê seferê, welew zehmetiyê nebînê jî got î di seferê de bê qonaxa 80 kîlometre hebê. Dera goyê çiyê de 80 kîlometre hebê dikarê bifitirê. Em nikarin bê wela tu bi teyareyê çiwa te zehmetî nekişandiye naxwe nefitire wilo nîna. Gotî di seferê de bê û li te bû rojî tu dikarê bifitirê. Eva Xwedê Teala barê me sivik kir. Xwedê karîbû bêjê hûn di seferê de jî bin, hûn ê nexweş jî bin hûn mecbûr in bigirin. Got Rebbê me gotibana me gotibana semî'na we ata'na ya Rebbî me gotina te me bihîst û me jê re îtaat û teslîmiyet kir. Ew kesê ku ha niha karibê rojî bigirê got ew got îdî Xwedê Teala di nexweşiyê de jî û di seferê de jî lê ferz kiribana ew ê ku ha niha li malê digirê ew ê li seferê jî girtibana. Ew ê ku niha li malê digirê got Xwedê Teala ferz kiribana gotibana tu nexweş jî bê tê girê wî yê gotibana ez ê girim. Lê ew ê ku niha ew ê ku niha nikarê bigirê ew di seferê de jî û di ti hawayê de bi ti hawayî nagirê. Yani. Ew ê ku niha heyvekê rojî bigirin û negirin. Ku rojî heftî bane sê roj bane sê roja jî negirtin. Ê ku heyvekê bigirê ew ê sê roja jî girê. Ê ku negirê ew sê roj bane jî nedigirt. Ha niha me gelek dîtin di vê heyva Remezanê de û wextê ku îdî Remezan a di germê de jî bû xortê 12 13 salî Heta ên neh salî jî keçikên neh salî, kurkên neh salî di hinek malbata de, hinek mal em wan nas dikin, em hevdû nas dikin, keçika wan neh salî, kurkê wayî neh salî bûya, heyva Remezanê se'ib timamî girtiye. Got dê û bav bê bigirin, li ser bisekin wê girin. Û hinek malbat me dîtina ew jî eyn in. Kurê wa 14 salî, 13 salî, 15 salî ya dê û bav gotiya tê birçî bibê tu nikarî bigirî hêtî biçûkî. Wilo gotina. Dê û bav cesaret nedanê da. Yanî qey gorojî bigirê hema wê heyvê ji binî jî xwanê nexwê wê ji nêza bimirî. Nexêr. Bila bielmê, bila rojî bigirê. Wê çi bê? Çima tu wî zaroka xwe ya şeş salî, pênc salî, serê sibê hê ku roj derneketiye, serma bê, berf bê, baran bê, seqem bê, çi dibê, tu ji xew radikê wê xewa şîrîn û tu çentekî jê girantir û meztir tu li pişta wî dikê û tu wî dişênê pola dayikê, ana sinifiyê, anaoqilê. Lê wî zarokî Heft salî heşt salî tu di malê de tuwalet li hundir û ava germ li hundir û tu deh deqa wî ji xew şiyar nakê ku bêrabê li mêja sibê û dîsa herê î razê. Lê tu wî serê sibê tu wî şiyar dikê tu wî dişênê mektebê. Çima qeweta wî bi mektebê dikevê lê çima qeweta wî li malê bi li mêjê nakevê. Pêxember aleyhissalatu vesselam çi dibêje? Dibê. Emrê zarokê xwe bi limêjê bikin, emrê zarokê xwe bi nuxmandinê bikin di heft salî de. Yanî zaroka te heft salî jî bê tê bê tê emir bike ferz e li ser te got bê limêj ke. Ferz e got bê limêj bike. Keçika te heft salî bê ferz e got bê xwe binuxmêne. Lê belê tu lêxistinê li wan naxî. Kengî heya deh salî ku bû deh salî wî dî nekin tê cana lêdaneke sivik tê li wa bikî. Menê. Em dimêzênin gelek mala dev ji bayê ne mala berda mala bi xwe zaroka wan neh deh salî ne hêz zarokê xwe nedane li mêjkirin. Dibê hê zaroka. Ya temam li wî zarokî li mêj li serê ne ferza. Me negotiye wî zaroka go balix nebûbê li mêj ser ferza. Em dibê li ser dê û bav ferze go pê bidine kirin. Keça wî malayî a nêhdeh salî ya. Keça wî malayî a nêhdeh salî ya a nanuximênê. Hê servekiriya bi şalika, milqota. Wan tayta lê dikê. Dibê hê zarok e. Ya erê zarok e. Me negotiye ji wê zarokê re ferz e ku xwe binuxmênê. Ji dê û bavê wê zarokê re ferz e ku zaroka xwe bidine nuxmandin. Û di deh salî de wê şeqama jî li wa bidin. Divê ku lêxistin hebe. Em xwarinekê bê zarokê xwe naxwin. Taştê bi hev re dixwin, firavînê tu bi hev re dixwin, şîvê bi hev re dixwin. Ji xeynî ve her sê wextê xwarinê cane tiştine dî jî fêkî tê, dibê çay, dibê tiştekî dî û dibê tiştekî dî sed texlîtê xwarinê ku em deynin, em dibakine zaroka jî em dê werin bixwin. Ya zaroka ku taştê xwaribê hema heya êvarî tu xwarineke dî nexwe jî ji nêza namirê. Lê hedana me nayê ku em firavînê deynin illa hin bê were firavîna xwe bixwe. Ku firavîn nexwaribê heta êvarî tebata wî dê û bavî nayê ya dibê wele zaroka min dibê ma bê firavîn. Ya ma wê ji nêza bimirê. Hema bila bimêne bê firavîn. Lê li mêja nîvro nakê ji te re ne xema. Li mêja esrê nakê ji te re ne xema. Li mêja mexribê nakê ne xema te ya. Firavîn tenê lê çiwa xewa te nayê. Tu dibê wela zaroka min îro firavîn nexwar, şîv nexwar. Ê bila nexwê. Mana sibehê ve ji vir û dera dînê tişta dixwê. Hema bila rojekê xwanê nexwê wê ji nêza bimirê nexêr. Lê pênc wext li mêj nake ji te re nexema. Xêra xwe tu wê sobê nakirî. Çima bila li mêj bikê di heft salî de? Çima ew keçika me di heft salî de bila xwe binuxmênê? Ji bo ku mezin bû bi elmê. Zaroka ku hê di heft salî de xwe dîtî û nedîtî, keçika me xwe dîtiye û nedîtiya a bi şale û servekiriye û milqota. Hefta de wilo heşt, nih, dih, yazdeh, duwazdeh, sêzdeh, çardeh, pazdeh. Bû pazdeh salî, ev pazdeh salê wê ne Desmal ser serê xwe nedîtiye. Hey dîtiye pora wê weke hirça a belawela ye. Pora wê li derve ye. Hey dîtiye nedîtiye a bi şal a, a milqot a. Îdî di pazdeha de heydê keça min etekî li xwe ka. Yaw heta niha xwe bi şal dîtiye, şal. Paqê wê li derve ne. Weke du stûn a. Etek li dora xwe nedîtiya, kiras nedîtiya. Di pazdeha de gote ku heydê kiras li xwe bika zehf pê giran tê. Yahûd bê çi nav lingê min de nikarim pê ve birê ve herim. Zehf lê zor tê. Ka destmalê bide ser serê xwe dibê tebatam tê de nayê. Ê helbet nayê. Çima ya ku heta 20 salî A nuxmandî bê êdî jê re xerîb e ku kilasê xwe deynê, etekê xwe bavêjê. Bê çawa jê re xerîb tê. Êdî ya ku bê şal ya ku bê etek bê, bê kiras jî bê jê re xerîb e ku tu êdî pey re kiras û etek lê kî. Axile bûno ne yanî. Divê ku miho ji zarokatî ve li ser wa bisekinî. Heqe ji xwe miho çarşefê li wa bikî. Keçika me ya heft salî heşt salî heqe ku miho çarşefekê lê bikî. Welî tukmîlul îddete û deqene win hêjmarê xwe ê rojî hûn timam bikin. Welî tukebbirullahe ala ma hedakum û ji bo ku Xwe Teala hîdayeta we kiriye win wî tekbîrê wî bidin. Tekbîr yanî hûn bêjin Allahu Ekber. Yanî hûn wî mezin bidêrin. Weleallekum teşkurûn û deqene muheqeq hûn şikrê Xwedê Teala bikin. Nexwe ev rojî dibe sebebê ku miho şikir bike, dibe sebebê ku miho tazîma Xwedê Teala bigire. Êdî ashabiya ji Pêxember aleyhissalatu vesselam pirsîn got ya Resulê Xwedê got ma gelo Rebbê me î çawa ya î nêzîka em dûr a em bi dengê bilind wextê ku me dua kir em dengê bilind bakin dengê nifs bakinê de Ev ayetî dî nazil bû. Got we îza se'eleke îbadî ennî Got wextê ku ebdê min pirsa min ji te kirin ya Muhammed ji wa re bêje fe innî qerîbun muheqeq ez î nêzîkî wa me ucîbu da'wete da'î Dua ê ku dua bike ez duayê wan bersiv didim îza duanî dema ku bakine min. Naxwe fel yestecîbû lî bila daxwaziya bersivê Qebûlkirina duayê xwe bila ji min bikin, Weliyu'mînû bî, bila îman û baweriyê bi min bênin, le'allehum yerşidûn, muheqeq ew ê îrşad bibin, yanî ew ê têkevine ser ya rast de. Belê. Naxwe Xwedê Teala nêzîkî me ya. Ne hewceyê ku me dua kir bi dengê bilind em bakin. Xwedê Teala hesab me dike. Erê. Ev ayet şevê dî jî ji bo ku hineka pirsî bû me got em ê dîsê dî em ê dîse bêjin ji ber ku berdewama vê meseleyê ya. Di serê ewilê Îslamê de Di serê ewilê Îslamê de heyva Remezanê wextê ku yekî bûbane lê bûbane êvar êdî karîbû bixwe vexwe heta ku li mêja eşayê bike yan jî ji xwe re razê. Wexta ku bê li mêja xwe kir û hê nefitirî. Hê fitara xwe nekirî û li mêja xwe kir. Yan hê fitara xwe nekirî û raza bana, êdî hew karîbû bixwe û vexwe, hew karîbû nêzîkî pîrekê xwe bibe heta roja dî. Êdî Hezretî Umer, Hezretî Umer rojekê piştî mêja Eyşayê, me gotibû piştî Eyşayê hê nefitirî bê û li mêja xwe Eyşayê kiribê, Îdî hew karê bifitirê û hew karê nêzîkî pîrekê xwe bê. Hezretê Umer çû ev heramiya ku Xwedê qedexe kiribû Hezretê Umer kir. Yanî kete vê xetayê de û lê belê zehf poşman bû giriya piştî ku xwe şişt û îdî lome li xwe kirin. Lome li xwe kirin hate ba Pêxember aleyhi salatu weselam îdî Pêxember aleyhi salatu weselam ev ayet jê re nazil kir yanî jê re xwend ev ayet xwe teala jê re şiyan dibû jê re şiyan û îdî Pêxember aleyhi salatu weselam ev jê re ev ayet şiyan got çi? Got uhil uhille lekum leylete siyamî er-refasu ila nisaikum helal e ji we re hatiye helalkirin ji we re di şeva rojiyê de çûndina cem pîrekê we. Yanî bi şevê çûndina cem pîrekê we helal e, Xwe Teala helal kir. Yanî piştî ku ro ava, roj çû ava, dixwazê bila bifitirê, dixwazê bila nefitirê. Heta fecrê êdî xwarin bê, vexwarin bê, têkiliya jin û mêr bê jê helal e. Hunne lîbasun lekum we entum lîbasun lehunne. Pîrekê we ji we re cil û kiras in û win jî ji pîrekê xwe re cil û kiras in. Xwe Teala li vê dirê jin û mêr dişibêhênê bi kiras. Yanî jin ji mêrê xwe re weke kirasekî ye, kiras. Mêr ji jina xwe re weke cilekê, weke kirasekî ye. Yanî hevdu distirênin. Hevdu muhafaza dikin ji heramiyê. Bê çilo cila mihov, miho ji germê, ji sermê, ji qirêjê, ji fêhêtiyê miho muhafaza dike. Eynî wilo jin û mêr jî hevdu distirênin ji heramiya. Qene têkilî zinayê û guneha û heramiya nebin. Cil. Mezê xwe Teala piştî ku jin û mêr jebre kirine weke cila yanî mo karê gelek mana jê derxê. Ê ana insanek. Cilê xwe, cilê ku lê bê, bi qestîka cilê xwe diqetênê, dilewitênê, zerarekê dê cilê xwe, nexêr. Yanî heta ji motê mo na mo nahêlê ku cileke nû paqij te li xwe kir, tu nahêlê ku biqetê, bilewitê, tiştek jê werê kevin bibê heta yanî mo guhdarê cilê xwe de nelewitin. Ê Xwedê Teala jî gotiye pîrekê we cilê we ne. Naxwe ey mêr nû, ey zilam nû. Pîreka te wekî cila te ya, kirasê te ya, ê bê çilo tu nahêlê kirasê te bilewtê, biqetê. Tu zerarekê nadî da, ê naxwe nehêle pîreka te jî zerarekê bibînî. Wê aciz neka, bêhna wê teng neka. Eziyetê nediyê da, li erza wê neda, xeberê nexwe jê re nebêja. Wextê got tu qedr û qîmet tu nediyê da, eva weke got tu kirasê xwe tu qedr û qîmet nedê. Weke niha tu herê dikanê cileke nû tu ji xwe re bikirê û hê tu der tu ji dikanê derketî hê tu nehatî malê û tu bilewtênê, tu biqetênê, bidê ber bizmara, ber kêra, ber cilêta. Ev tiştekî maqûl e. Yanî ev karê aqil e, nexêr. Ê nexwe bê tu çilo li cilê xwe xwedî derdikevê, li pîreka xwe jî xweyî derkeva. Wê nêêşêne. Wê aciz neka. Êdî ey pîrekê, mêrê te jî ji te re weke kirasekî ya. Ê ey pîrek, bê tu çilo guh li cilê xwe dikê. Ji xwe êdî pîrek bêhtir guh li cila dikin. Yanî yanî rihê wa bi cila be. Yanî hema dixwazin rojê destek cil li xwe kin û ji xwe kin. Yanî wî keyfa pîreka bêhtir ji cilaretê. Yanî ya zilama jî ji cilaretê lê pîrekî dî zêdetir keyfa wa ji cilaretê. Bila qusurê nebêjin gelî temaşevana heke xwişkin û xwişkê me li me temaşe dikin. Ne ku em vê nakine kêmayî ji wa re. Yanî tebîet Xwedê Teala wilo çêkiriye ne kêmayiyeke ji wa re. Tebîetê wa wilo ya yanî ev şerefek e. Êdî ey pîrek no hûn zaf hez cilê xwe dikin ne wilo. Ê mêrê we jî cilê we ye. Ê na xwe hej va bikin. Dilê mêrê xwe nehêlin. Erê. Eh. Erê bila zilam jî dilê jina xwe nehêlin û jin jî dilê mêrê xwe nehêlî. Her du wezîfe her du kirasitî bila bên nece. Bila kes kirasê xwe neqetênî. Yanî ey jinikê kirasê te ne evê gote çiwa ji dikanê kiriya. Ji xênî biya kirasê te yî Heqîqî ku Xwedê gotiye kirasê te ya ew mêrê te kirasê te ya. Wî kirasê xwe zaf lê xweyî derkeva. Ey mêrik kirasê te jî jina te ya. Li jina xwe xweyî derkeva. Qîmetê wê bigira, qedrê wê bigira. Belê gelî temaşevana ji xwe Pêxember aleyhissalatu vesselam di hedîsekê de dibêje xiyarukum xiyaruhum li li nîsayî. Qencê we ew ê ku ji pîrekê xwe re qenc bê. Xiyarukum xiyaruhum li nîsayî. Qencê we ew ê ku ji pîrekê xwe re qenc bê. Kî ji we bêhtir ji pîreka xwe re baş bê, qenc bê, ew bêhtir qenctir e. Yanî zilam heye Li derva ji xelkê xerîb re zehfî qenca. Wilo bêhna wî ye feraha, î nerma. Xelk lê siwar jî bibine adis nabê. Yani em ê wilo bêjin deqene werê fehmê. Lê gotê malê ne pîreka wî karê bê ma tişkûdê hatî. Ma katî çiloyî, ma katî birçî, ma tî tî, ma kate çi kir. Yanî pirsekê jê bike zilam pê re yanî birbirê dike. Ma te çi jê da? Ma serê te pê ketiya? û yan jî zilam li vê dirê ya pîrek derbas bû û lingê pîrekê li qedehê ket li tiştekî yanî tiştek ji destê wî ket. Te dît wê xebera pîreka xwe bike û wê li erza wê bide wê ma tu korî hay destê te şehd bibe wê sed xeberî pê bike. Heta êdî hinek zilam xebera bi bi dê û bavê wê dikin. Xeswa xwe xwezûrê xwe. Ya û zilamê ku xebera bi diya jina xwe bike yanî xebera bi xeswa xwe bike yanî ev tiştekî zaf pîs û kirh a. Ya û xeswa te jî weke diya te ya. Heta qiyametê li te nayê mehrê. Tu jina xwe berdê jî xeswa te êdî nema li te tê mehrê. Weke diya te ya. Ma tê çilo hate xeber bi diya xwe kirin hate xeber bi xeswa xwe kirine. Ferq çi ya? Yanî ev zilamê ku xebera bi xeswa xwe bike Ji jina xwe re dibê diya te û bavê te û xeberê pîs dibêje ku nayêne ser ziman. Yanî ev ya tîwî û exlaqîtiyê îslamiyetê û zilamtiyê pê re nîne. Yanî ev zilam e yanî. Zilamê ku zilam bê xebera bi jina xwe nake. Yanî qencê we goş pîreka xwe ra muamela wî qenc bê. Ya pîrek Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiya weke şûşan e. Qewarîr, şûşe. Yanî ana barekî te yî deveha barê te yan jî barê qemyonê, barê erebekê, barê dolmîşê şûşe bin. Zucaciye, qedeh bin. Tê çawa kê? Te dît tê zehf guhdarê bê. Şûşe ne. Ha te dît lev ketin, derizîn, terikîn, şikestin. Êdî go cam. Hava cam, ha, şûşe. Şûşe. Yani gem ho guhdar bê. Pîrek weka şûşana. Yani dibê got tu guhdarê pîreka bê got tu wan neşikênî. Dilê wan nehêlê yanî zû dişkihin. Zû yanî adiz dibin. Êdî tu ji ser tişekî pûçik yanî li erza wan nede û xebera bi wan neke yanî. Ya tu pîrekê karî. Ya ji xwe ji qewetê ve zeîf e, ji her hewayî ve zeîf e. Ma êdî got zeîf êdî tê wê tê pêlêkî, êdî tê wê perçiqênî. Êdî tê lêxî. Weke mesela nikarê bi kerê dibazê kurtan. Tu nikarê tu ji dereke dî adiz bûa. Tu nikarê bûayê tu tê êdî bela xwe li jinikê didî. Nikarê bi kerê dibazê kurtên. Belê gelî temaşevanan bila xêra we bê vê weşana zindî babalê xwe re parve bikin. Alim Allahu Xuda dizanê ku ennekum kuntum textanun enfusekum. Xwe Teala dizanê ku berê we xayintî li xwe kiriya. Weke Hezretî Umer. Lê Hezretî Umer xwe negirtibû, çûbû ba pîreka xwe, pey de zehf poşman jî bû, giriya. Meze ji bo ku meze ew Umer ji bo ku xetake kir digirî, hêstir diherikin. Ka kê ji me watê ku serê sibeyê rabê ku li mêja wî ya lê çiwî yan gunehekî bikê ser wî gunhî kî ji me digirî? Em nagirîn. Hezretî Umer giriyaye, hêstirê wî herikîna. Yaw însan a, ne milyaket a, ne pêxember e ku guneha neke. Umer jî însanek a. Ne melaîket a, ê ku guneha nakin, melaîket guneha nakin û pêxember guneha nakin. Yanî eshabî jî bê, kî jî bê wê guneha kin carna. Eva Umer xetake kir wê de gunehek kir. Bi şevê di heyva Remezanê de Xwedê Teala helal nekiribû ku zilam û pîrek, jin û mêr têkilî hevdu bibin. Hezretî Umer têkilî jina xwe bûya, piştî wê re zehf poşman bû, lomel xwe kirin û bi girî û bi hêstirê çava herikandin û hate ba Pêxember aleyhîsselatu wesselam jê re derdê xwe got, îdî Xwedê Teala ev ayet nazil kir, îdî Xwedê Teala serbest kir. Got bi şevê Piştî fitarê heta li mêja sibeyê dî xwarin û vexwarin û têkiliya cinsî helal e. Ev jî bar siviktayîka Xwe Teala li me kir. Xwedê karîbû vî barî ser me nerake. Got bê bi şevê jî û bi roj jî têkiliya cinsî heram. Belê ser seraser çava Rebbê alemê çi got? Semî'na we ata'na. Me bihîst û min teslîm bûn ya Rebbî jê re. Fetaba aleykum. We xayintî li xwe kir. Xwedê jî toba we qebûl kir. We efa enkum û hûn efû kirin. Haydî fel an, haydî niha û şûnda başîrûhunne herin cem pîrekê xwe. Webtexû ma keteballahu lekum. Tişta ku Xwedê ji we re Nesîb kiriya lê bigerin. Yanî zarok. Yanî goyî dî Xwe Teala zaroka bidê we. Yanî gaye ji zewacê çi ye gelî temaşevana? Gaye ji zewacê zêdebûn e. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê bizewicin û zêde bibin. Ê niha ê niha çi dikin dizewicin û zarok nînin. Di zarok. Ew jî bê hemdî wa çêdibin. Di zarok bê hemdî wa çêdibin. Di zarok in, sê zarok in. Ew jî çima sê zarok in? Ya yan her du kurik in. Kurik çêbûna îdî ji mecbûrî dibê ka em ê siya çêkin, em ê belkî hema Xwedê keçikê bidê ma. Yan her du keçik in, ê dibê ka em ê bila çê bibin, belkî hema vê neqlê kurik Xwedê bidê ma. Ew jî ji bo wilo. Lê got ewil yek keçik bane yek kurik bane êdî dev jê taban bê va keçeke me heye kurekî me heye êdî bes e. Ya ne wilo ye ya. Pêxember aleyhissalatu vesselam bê bizewicin û zêde bikin. Heta Xwedê Teala bê bes êdî mecbûr hûn ê bê bes. Heta Xwedê Teala hew bidê. Lê ji ber xwe ve hûn zarokan nedine sekinandin. Jin û mêr ji ber xwe ve bila zarokan nesekinînin. Ha! Wextê ku zarok ser hev ser hev bin û êdî pîrek betilandinek jê re çêbû bê bê ez ê ji xwe re salekê du sala îsrehetekê bidime xwe naberekê bidiyê de zerar nakê. Zerar nakê. Lê ku bê êdî bes a sê zarokê me çar zarokê me hene êdî em ê herin xwe girêdin û bi timamî em ê heba xwe nizam çikin filan sed texlît û miqamî ji xwe çêdikin û bila zarokê me bes çêbibin ne baş a. Dêna xwe bidin de pîrekê vê zemanî axlebê wan nexweş in. Li ku dê telefon? Telefona kê? He? Na ya. Pîrekê vî zemanî got êdî dev zaroka diqerin bêhtir nexweş dikevin. Ji xwe êdî got diçin xwe girê didin û heba dixwin îlac nadixwin nizam çi dikin bêhtir êdî nexweşî li wa peyde dibê. Lê pîreka got her tim heta êdî xwedê daye û zaroka çêkirî ew ew pîrek bêhtir ser xwe ye. Bêhtir hinavê wê ewilo rehet in. Lewra her cara ku pîrek zarokekî diwelidênê hinavê wê xwe nû dikin. Malzaroka wê nû dibe. Ê axlebê nexweşiyê pîreka ji malzarokê ne. Ê nahênin malzarok bişixulê. Malzarok vê dê dane sekinandin. Te dî gotinek heye dibê hesinê ku bişixulê narizê. Zincar nagirê. Lê hesinekî dêne wê dirê. Tavrekî, bêrekê, dasekê, tavşokî dêne wir hesina. Naşixulê, naşixulê, naşixulê. Te dî zincar girt. Lê ku bişixulê zincar nagirê. Êdî pîrek jî du zaroka sê zaroka çêdikin û disekinin. 20 sala sih salî êdî heta hew hew zaroka çêdikin. Êdî ê bê ay û êdî sed texlîtê nexweşiya li wa çêdibê. Ê helbet tê nexweş kevê. Xwe Teala sîstemek li te çêkiriye divê ku tu bi wê sîstemê neleyzê, xira nekê. Pîreka ku dênê xwe bidin de pîrekê ma berê Neh zarokê we hebûn, deh zarokê we hebûn û a li ber paleyiyê bûn. Yanî a bi hemle bûn, di rojê a li ser rojê xwe bûn ku ha biwelidê, ha biwelidê û a li çolê bûn. Diçûne paleyiyê, diçûne aşêv, diçûne cuht. Li wê dirê, di wê germa havînî de li paleyiyê, li ber siha darekê. Nizanî ku îro wê zaroka wê çêbê û çûwa paleyiyê Û îdî Xwedê Teala li wê dirê li wê çolê kire nesîb, saetekê li ber seha darê dimênê, îsrahetê dike û zaroka xwe dênê wir û dîse tê paleya xwe dewam dike. Yanî me ji kal û pîrê xwe me wilo me zehf bihîstiya. Van îxtiyarê ma zehf gotina. Ji xwe exleb pîre dayikê ma berê hingî tarîx û teqwîm û filan nebûn. Digo wela filan zaroka ma di sala go me filan dever kiribû nîsk yan me kiribû nehk. Wilo ji diya xwe dipirsin dibê ya dest kîjan salê ez hatime dinyayê ez î çend salî me dibê wela kurê min keça min em nizanin dibê sala ku me filan dever me kiribû nehk dibê em li ber paleyiyê bûn paleyiya nehka paleyiya nîska û xwedê tu dayî. Mezine pîrek li ber paleyiyê ye li çolê ye û zaroka wê çêbûye. Û dişixulê. Ê pîrekê niha ya roja ewil hema hê heftî kewa bi hemlena pê dihesin ku bi hemlena oydî ay ûy û nizan nika nacine selhîkî nika nacine tiştekî nika nacine misînekî avê û her rol textora her ro filan her ro bêvan ya bêhtir xwe nexweş têxinî yaw zarokê di wirê diya xwe de ya A şeş heft heyvî ya. Zaroka şeş heft heyvî em dibihîzin got bê wela şeker xestelixî pê re heye. Wela kolestrola wî heye. Wela nizam çî wî heye. Sed texlîtê nexweşiya pê re çêkirina. Ê mesele ev e. Hema almalê ne. Pîrekê niha rûniştîna û hema bi telefonê vene. Îşekî nakin, karekî nakin û dimêne sekinî. Ê helbet wê zincar girin. Bişixulin, herin werin, bixebitin. Yan jî ew pîrek têr xwarin naxwe. Yani çilo têr xwarin naxwe? Va xwarinê marketa ê hazir gida. Di vê zistanê de bacana, tiroziya, bîbera ê reş ê binê serayê de goçê bûne bi hormona, bi îlaca ê serê sibê pîreka bi hemla wê tirozîkî bixwe, bacanekê bixwe û heke ev tiştê marketê hazir gida xwarin ê hemû qoruyîcî maddê, hemû qatqî, hemû lenklendirici, boyax û hormon û qatqî madde nava de hene ê tiz feydê qewetê nadê wê dayîkê û êdî zaroka wê jî pê re seqet dibê, pê re nexweş dikeve. Ê de ka weke berê serê sibehê bikevine ser dimsê de, dimsê bixwin, hêka bixwin, mast bixwin, panîr bixwin. Zeytûna bixwin, Sit xwarinê malê bixwin bê ma hûnê qewet stênin an na. Ê pîreka bi hemle bacan û tiroziyê hormonî bixwê ê zaroka wê êdî helbet wê seqet bê. Gelî temaşevana cana mesele wilo tê serê hewce dikê dibê ku em va jî bêjin yanî erê. Wexta ku ez li welatê Diyarbekirê Bismilê ez mala bûm, min li wê dirê qedirê 14 sala li wa dira min malatî kir. Îdî meelmekî ji wa dira yekî Tirk hatibû. Carekî bû mêvanê me jî. Meelmekî Tirka hat bû mêvanê me. Min jê pirsî min got ma û çend xwe birana? Got wala got ez im û xwe heke min e. Got em di don e. Got maşallah got ê wek kurmanca got yani hûn zehf in. Malbat berferah min got elhamdulillah. Min got ev jî dana Xwedê ye ev jî nimeteka qenca. Min jê re îdî eynî min halo got. Bav rehmet kiriye. Babê wî got got babê min zû de çiwa rehmê got ez û diya xwe ne. Got niha diya min jî bi min re hatiye ez hê nezewiciye. Ev zilam hê nezewiciye. Got diya min jî li cem min dimênê ez û diya xwe bi hev re em li ba hev in bav nîne. Got xwe hate min got ka xwe hate got xwe min jî mêr kiriya ew jî li bajarekî diya. Wê dî cana xwe diya min wê henê ba xwe ha min û cana tê cem min. Ti zarokê dî li cemê nînin. Yaw herro diya te nikarê herê cem keça xwe. Bi dilê keçê bê belkî ne bi dilê zavê bê. Ne bi dilê mêrê wê bê. Qey heyvekê ma de heyva ma. Heta heta ê karê li wê dê bimênê. Ava bav jî nîne, mêrê wê nîne. Wê çi bikê? Ê şerpeze bê. Ê min got ha niha hûn hûn didone. Xwe heke û biraka. Em hemû yê mirinê ne em nizanin. Niha got êdî tu bimirê. Ava êdî diya te wê li cem kê bê? Mêrê wê jî mir. Ê tu jî kurê wê tu jî çûyî. Wê çawa bê? Gola xebera tê. Ya min got wextê ku ha niha hûn çar bira bana, pênc bira bana, çar xweh bana. Ê de salekê wê li cem wî kurê xwe bê, sala dî li cem kurê dî bê, salekê li cem wî kurê bê xweşbîra kê. Wê dewran bikê, heybekê herê cem wê keçê, heybekê herê cem keça dî, yê wilo çi? Derbas bê. Yan jî ha niha wextê ku zarok nedamane seknan belkî ha niha keçeke wê sêzdeh 14 salî 15 salî hebana. Zarokê wê niha hebana erê zilamê wê çû jî lê zarok nin bane wê xwe bi zarokê xwe bi mijûl kirbana. Ê we zarok dane seknan dane seknandin ê ava hê emrê wê ciwana û ma bê zarok. Ma bi tenê. Piştra bû tehtîl, tehtîla 15 roja. Em meelm çû welatê xwe. Çû welatê xwe çûbû tehtîlê, tehtîla 15 roja. Û îdî qeza dikê dimirê. Ev zilam meelm ê nezewicî qeza kir û mir. Me bihîst ku miriya Xwedê Teala qedera wî jî bi vî şiklî anî. Ê ava êdî diya wî wê çi bike? Diya wî ma bi tenê. Ê wextê ku wa jî çar pênc heb zarok çêkiribane ew kur çi wê li cem kurekî xwe yî dîbane. Ew keç mêr kir wê herî cem keça xwe yî din. Yani wê wilo kaîde heta Xwedê derbas kirî. Min menfîeta zaroka eva. Ji xeynî wê. Mijêre min ev got. Niha tu bizewicê zarokê te çê bibin, tu bira tu tenê birayê te nînin. Ava zarokê te wê ji kê re bêjin apo, amo. Mesela zarokê te amekî wa yê heqîqî nîne. Apê wa tune ye. Ha metka wa heye, ji bo ku xweha te heye wê metka wa hebê. Metka wa heye lê amê wa nîne. Ê xweha te jî zarokê wê çê bibin xalê wê xalê zaroka heye lê xaltîk nîne. Ê xweha te yeke bi tenê ya. Zarokê wê xwe hê wê ji kê re bêjin xaltîkê ava mane bê xaltîk. Xaltîka wa zaroka nîne. Xalê wa hebû ava ew jî mir çû. Xalê xwe jî nedîtin. Yanî mêzêne ê de goyî dî evan zaroka go bê wela sê xalê me hene, sê apê me hene, çar heb xaltîkê me hene, pênc heb metikê me hene û êdî wilo dûvdirêj malbat berfireh bê, me ev jî nimetek ev jî xweşiyek e. Ha. ولا تباشروهن وانتم عاكفون في المساجد دest nedine pîrekê xwe yanî gelî mêra bi jinê xwe re têkiliya cinsî nekin wextê ku hûn di mizgeftê de îtîkafê bikin. Yanî jin û mêr bi hev re ketine îtîkafa camiyê de wê dikevine îtîkafê de hingî têkiliya cinsî navbera jin û mêr de heram e. Tîlke hududullahî Avana hudûdê Xwedê ne, sînorê Xwedê Teala ne. Ev tiştê ku Xwedê gotî ev helal ev heram e, evana sînor in. Fela teqrebûha nêzîkî wa sînora nebin. Nêzîkî sînora nebin. Yanî Xwedê Teala hinek hudûd, hinek qanûn danîne. Wan sînorê Xwedê Teala neperçiqênin, derbas nekin, nêzîk nebin. Wate ku tu nêzîk bikî tê derbas jî bikî. Heram e, guneh e. Bê çawa her dewlet Hinek sînorê wa hene gava tu sînor derbas bikê dewlet yê werê te bikujê te ceza bikê. Sînorê Xwedê Teala jî dibê ku em nêzîk nebin. Kezalike yubeyyinullahu ha Xwedê Teala halo beyan dike ayatî ayetê xwe li nasî jî insana re leallehum yetteqûn deqene muheqeq teqwayê bikin. Naxwe ayetê Xwedê Teala ji bo wî çi ne? Xwedê Teala van ayeta yanî vê qanûnê ji bo çi ji me re dibêje? Deqene em teqwayiyê bikin. Yanî em xwe bi van ayeta xwe ji agirê cehenemê xwe biparêzin. Wextê ku te pê emel kir eva hingî te xwe ji agirê cehenemê te xwe parast. Belê gelî temaşevanan. Hevalekî pirsiye dibê ma Ma tu çixare dibexwê an na? Elhamdulillah gua çixarê nabixwim. Elhamdulillah min çixare nebexwariye û ez nabixwim jî înşallah bi izn û destûra Rabbê alemê. Lewra çixare haram e guneh e. Çixare zerarê dê bedenê jî û çixare zerarê didê mal jî. Û haram û guneh e. Erê. Heva Gelî temaşevana dengî çawa ye? İnşallah deng baş e. Deng baş e. Erê. Hevalê Arafat gotiya pirsgirêka deng heye. Deng baş inşallah. Va Gelî temaşevana ka me hinekî li pirsê we mêzênin. Li qusirê nemêzên em zaf pirsa bersiv nadin. Lê dî em ê ka niha hinekî lê mêzênin. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Lan bê çi deng baya deng heye. Gelî temaşevana bila xêra we bê vê weşana zindî hûn jî babalê xwe re parve bikin javalê xwe re bişênin.